Şaxê Hesekê ya Nivîskarên Kurd civînek awarte li dar xistin li navenda Cegerxwîn li bajarê Hesekê ji bo rawestin li ser vexwendina hatiye ji wan re ji hêla grûpek ji mamostên zanîngeha. Di vê vexwendinê de doza mamostên zanîngehê ku perçebûn bê hilanîn ji navbera nivîskarên Kurd li Sûriyê di riya lidarxistina kongirekî awarte ji bo van nivîskaran. Piştî kongirê me hinek wek nakokî di navbera hevalê me ê Komîta Rêveber derçêbûn. Me jî wek Şaxê Hesekî me biryar stand bi rawestandana kar, me karê xwe rawestand bi wek têkilî bi Komîta Rêveber ê Yekîtiya Nivîskaran re. Di vê dema dawî de çar dixtor wek komîtekê çêkirin wek xêrxwaz di navbera her du terfa de. Gihan biryarekî ji bo lidarxistina kongirekî awarte. Em jî wek Şaxê Hesekê ya Yekîtiya Nivîskarê Kurd Sûriye me îro civîna xwe lidar xist û me biryarek bi tevayî bi giştî me stand. Em piştgiriya vî vî kongirî dikin û me wek dibêjî me emze kirin ji bo lidarxistina kongirê awarte da em karibin yekîtiya xwe nivîskara ji nû de ava bikin. Piştî civîna xwe nivîskarên Hesekê daxuyaniyek belav kirin tê de amadebûna xwe diyar kirin ji bo pêşneyara mamostên zanîngeha. Tir komîta birêvebir diber berpirs e. Piştî kongirê ê yekemîn kongirê damezrandinê jî komîta birêvebir gelek navkokî di navbera wan derdiketin nikarîbûn ku vê saziya han birêve bibin, birêxistin bikin. Cardî me got em ê hewldanekê din bikin di kongirê yekem de komîtek nih derket, komîtek birêvebir. Dîsa jî wê komîta birêvebir nikarîbû ku navkokiyên nivîskaran çareser bikin û vê yekitiyê bi alî saziyekê rewşenbîrî dibibin. Mixabin gelek li gelek ciya rêbaza navxweyî a yekitiya nivîskara binpê dikirin. Yek jê hima di pejirandina endametiya hin nivîskaran de ne li gor Ew bendên ku me di rêbaza navxweyî danî. Lê piştî girtina Diktor Ferîd Seedûn ji hêla çekdarên nenaskirî li bajarê Qamişlo û berdana wî kongirê rojnamevanî yê ku bê lidarxistin ji bo nivîskarên Kurd hate dûrketin. Dara Ebdo, Ark, Hesekê.